Were were xeberekî xweşim weye were. Were selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Were pêş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjî li ser babetî yewm el erefe. Baş muhawele bikin sibey roja cum'eya yey cemaet rojî bin inşallah. Rojî bin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin herkes roja erefê pirojî bîtin. Xuda dê li gunahê ku ya sala çoyî ya wê salê jî dê xweş bît. Yanî gunahê du sala Xuda dê lê xweş bît. Û her wiha dua tiştekî zor zerûrî ye li roja Erefê. Efdalü dua, baştirîn dua li roja Erefê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît, Xeyru ma qultu ena wennebiyîne min qeblî, La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamd, Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ew duayê li bîr neken, sibey jî bi roj jî bin û duayê xêrê bo me biken. Cezakumullah xêr. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê ji gunahê we hemiya wê me xweş bît. Amîn.